Peyamek ji gorê ji Melayê Cizîrî bo Mesûd Barzanî. Katib di ezel da û li qelem da û kire bas û ha nivîsî ku ji gorê ez eyan kim bo te Mesûd çiqas pîsî. Ez li gorê me dibînim te dixwînim û dihûnim li te cud çavên heyatê kerr û korî û nabihîsî. Me pir dîtin ji xiyanetê ku bêhna wê ji bejna te tê, ji Hesen Xeyrî û Zeynelan heta Melayê Serxetê. Mîsalê te qet naçêbît ji îro ta qiyametê ku nebûye ha minafiq ji xwînxarî û xiyanetê. Mestane govendê dikin, reqsê li dora findê dikin, zanin hûn hej hindê dikin, Xerq in li nav qebahetê. Keda babê te xuya ye wa diyar û tecella ye çi hacet e neviyê silo ji bo me bîne wê hacetê. Te xwe gihand ser gorê min lê nizanî ser borên min wênan digrî li derdorên min ku veşêrî fezahetê. Xerq in li nav xiyanetê her ji bab û bîdayetê çaxê navê babê te tê bêhna dijmin bejna te tê. Dijmin li dora te bi sef mehbûb bi fîncana sedef xwîna parêzvanê şeref dilop dilop ji keda te tê. Ew kîş gelo netewe ye bi çemandinê bi rûmet bît, cîhanê kes tune ye çemyay bît û bi keramet bît. Tu yê şimşêra dijmina ji bo te maf û sitare ye, we nezane li dîrokê te navekê bi şerafet bît. Dêvê mil'ûnê minafiq yê Xwedê rû reş kirî, Devê wî ji bo xwîna Kurda heta hefkê beş kirî. Îro rast e mîr û xanî, çemyay ber sîngê siltanî. Lê hikmet ji ezel ew e tu şeref pê beş kirî. Ez Melayê Cizîrî me ji destê te fîxan dikim, tu yî Mesûdê nezanî ji gorê li ser te bang dikim. Tu wek şîndar li dorê min xwe paqiştkî bi gorê min hewar ji min çû esmana nehêlin vî li dorên min. Bi hezar şîret û hozana bi helbestên li dîwana wesyeta min eman û dad nekin gemar ser gorê min.